Belê temaşevanê hêja ji bo rawestandin li ser vê mijarê, mijara girtina çalakvanan û siyasetmedanan li Rojavayê Kurdistanê, em niha berê xwe bidin bajarê Amûdê bi awayekî zindî li gel me ye berdevkê fermî yê partiyên tev de me Birêz Telal Mihemed. Birêz Telal tu bi xêr hatî vê bultenê dixwazim ji te nas bikim gelo ev girtina çalakvanan û ev girtina siyasetmedaran dikeve xizmeta kê gelo? Birêz Telal. Birêz Telal dengê min dibîsî? Alo. Alo deng ez niha dibîzim bes pirsa te nehatin. Ez ê pirsa xwe careke din ji te re dubare bikim. Gelo ev kampaniya girtina çalakvanan û siyasetmedaran li seranserî Rojavayê Kurdistanê dikeve xizmeta kê ji aliyê asayîşê ve? Di serî de silav û rêz ji te re û ji temaşevanê televîzyona Orient. Bi rastî ji xwe Sûrî bi giştî û Rojavayê Kurdistan bi taybet di rewşek derbas dibe rewşeke pir zehmet ev serê çar sal e. Û destê hemû destê ê xêrnexwaz û hemû destê îstixbaratê li dinyayê hene û li derdorê hene gişt di Rojavayê Kurdistan di Sûrî jî bi kar tînin. Dema ku bûyerek çê dibe ew bûyeraya dibê asayîş tê de berpirsiyar in. Yani asayîş mesûlê himayeta gel e di hundirê bajara de. Lê dema gava agahî digên asayîşê û malûmatê ku digên asayîşê ku destê hinika di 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 wê di kar nadibin ya têkiliyê wan bi hinek xelayar hene evaya ez dibêm ji heqê asayîşê yê lêkolînê bike û van kesa bîne cem xwe û bi wan re tehqîqê ke. Bera milet û û temaşevan û her kes di di wê baweriyê de ye. Kesê ku tişek ser wan tune be Rok du roj ew ê bên berdan bên malê xwe. Lê bes kesê ku li ser kes tişek li ser heye wê ewaya têkeve mecalê tehqîqê de wekî ey dewletekê tehqîqê bi van kesan bê kirin û evaya giş dikeve xidmeta gel de û di xidmeta parastinê û di xidmeta ewlekariya a herêmê de. Belê. Belê birêz Talal ev ya demeke dirêj e ku kesên girtî di zindanên we de hene. Gelo tanha lêkolîn li wan nate girtin. Li hember vê yekê jî ew kesên ku hatine girtine jî gelek çalakvanên siyasî ne û serkirdeyên partiyan de ne li derveyî tev de me. Û hîro jî Enekese daxuyanek belav kir, banga gel dike ku li dijî TEV-DEM û Rêveberiya Xweserî rawestin li ser kiryarên girtinê. Ez tekîd dikim kesê ku hatine girtin ne ji bo helwestê wan siyasî ye. Dema ku ji bo helwestê siyasî bin, hewa endamê îtîlafê û sergirtayetiyê ehzabên partiyê Encûmena Niştimanî Kurdî ku beşek di îtîlafê de ne û şerê Rojava dikin, hewa bi azadî di Qamişlo jiyan dikin û civînê xwe li dar dixin. Û bi eşkere li ser ragihandina nerînê xwe yê siyasî û daxuyana dixuye. Gava dema ku ji bo girtiyên ji bo helwestên siyasî bi texmîna min di wê hemû qiyadat û sekreterê ENKS'ê û ehzabê ENKS'ê di di zindana de mane. Lê di texmîna min de ev ne girtiyên siyasî ye, ne helwest ji bo helwestên siyasî ne. Ez dîsa jî tekîd dikim ku destê van biradera di tiştna tune bi wê bên berdan. Ev demek dirêj hinek hatine girtin ne ji bo meselê siyasî ne. Evana lêkolîn bi war tê kirin, girêdana wan bi ji derve hene û hinek agahî giyana asayîşê, malûmat li cem me jî hene. Birêz Talal ji kerema te. Belê. Tu min re nabînî ku gelo ew kesên hatin ku girtinê jî gişkî derveyî rêveberiya xweserî ne. Gelo ev kesê hene ku gişkî derveyî rêveberiya xweserî gunehê wan gişkî hene û pirsgirêkên wan hene û kesê ku di hundir rêveberiya xweserî de ne jî kes neyê girtin? Na ne rast e. Wê rojê sê hevalê me jî girtîne û em çûn lêkolîn kir cem asayîşa hevalê me hevalê partiya me partiyek sereke di rêveberiya xweserî de ne hevalê me hatine girtin û heta niha jî em nizanin yanî lêkolîn giyayî çi ye. Me pirsyar kir got têkiliyê wan bi hin kar hene em jî me asayîş me got ev evaya rengekî qanûnî dema asayîş bera karê xwe bi cî bîne û texmîna min dî jî hinek partiyê PYD jî hinek heta endamên asayîşê jî me dîtin di girtîgeha de ne. Ez dibêm dema ku bê mesele ewlîkariya gel hemû kes gerek bê tehqîqkirin çi partiyê tev demê bin çi partiyê yê rêveberiyê bin çi kesên heta endamên asayîşê û endamên YPK'ê jî di zindana de ne û di meseleyê tehqîqê de ne. Em gelek spasiya te dikin birêz Talal Mihemed berdevkê fermî yê partiyên tev dema ku tu ji Amûdê bi awayekî rasterast li gel me bû.